Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat û selam û li ser malbata wî ye hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê gol pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Siyê meha seferê ji sala 1441 hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam got di duê meha cotmehê ye ji sala 2019 roja çarşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa hat xwênin ji Qur'ana pîroz sûretê Enfal ayet 26 û 33 bi Mala Muslim ê Mala Mezor e. Ev hê jî di derheqê Xwe Teala ji Misliman û bawermenda re dibêje di derheqê herba Bedrê de Wezkurû gelî bawermenda bi bîr bênin, bênine bîra xwe iz entum qelîlun wexta ku hijmara we hindik bû mustez'efûne fil erzî wine li erda Mekkeyê bindest bûn, wine zeîf û belengaz û şerpeze bûn. Hûn e bêqewet û kêmqewet bûn. Texafûne, hûn ditirsiyan ku en yetexeffetekum nas, en yetexettefekum nas, hûn ditirsiyan ku ev kafir we bi dest bixin, we bindest bikin, we esîr bigirin. Ev 13 sala li Mekkê man, bi wê zeîfî, bi wê belengazî, bi wê mustez'efîtiyê. Hûn e di tirsa xwe de bûn ku kafir we zetim bikin. Lê Xwe Teala çi kir? Hûn di wê tirsê de bûn. Feawakum Xwedê Teala berê we da Medînê we li Medînê hewand. Medîne ji we re kire hewangeh, cihê hewandinê we li wê dirê we stiran. Navbera we û Medînê 500 kîlometre bû. Îro tu em bi taksiyê diçin ji bir û 500 kîlometre em dirê de diwestihin dibetilin. Û li ser asfaltê û di taksiya bi qilîma de û taksiya xweş û rehet de em diçin hêj em diwestin, 500 kîlometre em diçin em diwestin. Êdê êdî evan eshabiya li wê çola bêser û binî ne rêkek, ne avek, ne darek, ne şikeftek, ne sehek, ne filanek 500 kîlometre ji Mekkê Çûne Medînê Xwe Teala ji wan re muyesser kir û li hev anî. Wî ne di wê tirsê de bûn û Xwe Teala we hewand. Hay divê qencî bêne bîra xwe gelî bawermendan. Wa eyyedekum bi nasrihî. Xwe Teala hûn teqwiye kirin, qewet da we bi alîkariyê. Alîkariya xwe bi ser we de şiyand roja Bedrê. 5000 melaîket bi ser alî we şiyandin. Wa rezaqekum mine't-teyyîbatî. Û Xwe Teala ji va tiştê helal û paqij, yanî ji malê xenîmê kire rizq û nesîb ji we re. Ev malê xenîmê beriya we ji tu ummeteke dî re helal nebûbû, ji we re min helal kir. Mezin Xwe Teala ji wê herba Bedrê de dibê min teqwiya we kir. Û ji wî malê xenîmê re dibê min rizqek da we ji wî teyyîbatî. Mesela ew malê xenîmê rizqekî Xuda ye û ji teyyîbata ye, paqij û temîz û helal e. Leellekum teşkurun da aqana hûn şikrê van nimeta bikin. Gelî Mislimanan vê bêne bîra xwe. Naxwe kî dî rabê dev babê jê xenîmê wê xenîmeta ku Xwedê gotiye min kiriye rizqê we. Ev xenîmeta ku ji kafira tê standin dibê min kiriye rizqê we û ji teyyîbata ye. Xwedê gotiye teyyîbat ew dibê na wela talandin û şelhandin û navekî nexweş lê dikin ew muxalefeta Xuda dikin. Ew neyartiya bi Xuda re dikin. Ji eksa we û ji bila bibe ecê jî bila biteqin jî. Herb heye, cîhad heye û xenîme helal e. Kî çi dibêje bila bibêje. Ser xwesteka wa îdî em ê dînê xwe Teala em ê biguherênin. Yekî gotî side ji bona goştê biraz û xizmeta wî tiştek bêje. Tiştê ku Xwedê Teala heram kirî Sebebiyeta jê re bi çi hawayî jî bê heram e guneh e. Şivantiya wî bikê, xizmeta wî bikê, çiftilkê wa vekin ruxsetê jê re bikê. Yanî çi xizmetê jê re bikê heram e. Tişta ku Xwedê Teala di Îslamê de heram kir, esbabê wê ê ku lê heme teliya wî tê de bixebitê, teliya wî tê de bişixulê, sebebiyatekê lê bikê. Heskê hemaltiya wê bikê, heskê reklamtiya wî bikê, heskê nobeta wî bigirê. Heskê ruxsetekê bide îmze jê re bike. Hema ê ku teliya wî tê de hebe hemû şîrîkê wî guneh e, heram e. Kêr nayê. Çi dibe bila bibe. Eraq eynî wilo, faîz eynî wilo. Mesela faîz heram a. Ê go li va banqê faîzê ê go ruxset dane mesela dewlet izin didê ruxsetê didê wê banqa faîzê heta divekin. Şirîkê wî gunhî ye. Ew katibê wê banqê, ew midûrê wê, ew şixulkerê wê, ew xizmetkarê wê, ew ê ku tu wada paspas dikin, ew guvenlikçiyê wê dirê ê ku nobetê lê digirê, ew hostayê ku hatî, ew mase û bilgisiyar li ji wan re edilandina, ew ê ku hatî qilîma ji wan re li wê banqê edilandiye, qilîma wa bi dîwêr ve monte kiriya, hemû şirîkê vî gunhî ne. Ê ku çayê tênê ber destê wan, ew ereba ku Mal pera ji wan re dibê û tênê eynî û şirîkê vî gunî ne. Di îslamê de tazîbûn û rûtbûn heram a. Belê heram a. Ne ku hema ew pîreka ku xwe rût kiriye û tazî derketiye sikakê, ne ku ew tenê gunehkar dibê. Ew terziyê ku ew cil, ew tekstîl fabrîqesiya ku ew cil jê re dirûtî, ê ku ew qumaş jê re anî, ew dikandarê ku çiwêdî cil, ew cilê rût anîne dikana xwe jê re firotine, ê ku reklam kiriye, ê ku aniye, ê ku hemaltiya wê kiriye, hemû şirîkê wê pîreka rût û tazî ne di wî gunihî de. Aha. Ya eyyühellezine amenu. Ev ayet derheqê çi de nazil bû? Vêga di behsa Qureyze de Yehûdiyê Benû Qureyziya wextê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam çû kelhê wa 21 rojî wa di kelhê de muhasere kir. Êdî talî Dawa sulhê kirin. Got em ê sulhê bikin. Em ê ji vî welatî em ê derkevin herin erda Şamê wa pêxemberê me got na. Qebûl nekin. Got Se'dê kurê Muaz bila were bibe hekem. Se'dê kurê Muaz bila hakimtiyê di navbera me wa de bike. Se'dê kurê Muaz çi qerarê bide ez ê wî cezayî bidime wa. Wa jî qîma xwe bi Se'd nanî. Got ka bila Ebû Lubaba wa dawayekî dî kir. Merwanê kurê Munzir got bila ew werê. Îdî ev Ebû Lubaba jî yekî misliman bû, eshabiyekî pêxember bû, ya qencî ji wan re dixwest. Ji bo ku kufletê mal û milkê wî û kufletê wî jî di nav wan qureyziya de bûn. Îdî ser xatirê wê, ser xatirê kufletê xwe û zarwê xwe û malê xwe ji wan re ya qencî weke barê sivik ji wan re xwest. Erê. Êdî pêxember rabû şiyan. Wan Yehûdiya jê pirsî ku ma gelo em hakimtiya Se'd qebûl bikin an na, gelo wê Se'd çi qerarê di derheqê me de bidê? Êdî vî eshabî halo bi destê xwe îşaret kir, yanî got serjêkirin heye. Yanî ku wê Sa'd hukm derheqê we de bide ku bila pêxember we bikuje. Ha mesela ha mana wê çi ya? Yanî wê Sa'd vê qerarê bide hakimtiya wî qebûl nekin bêjin bê ya ma bê bila ya min qebûl bikin. Erê ya wî qebûl nekin. Êdî Ebû Lubaba piştî vê yekê re gava avayek nazil bû, Ebû Lubaba çû xwe bi stûnekî mizgeftê girt û zaf poşîman bû. Yanî got çima yanî min ev weke xayîntiya ha min li Xwedê û pêxember min kiriya, min çiwa bi vî şiklî min sirra îslamê ji wan re gotiya misliman re gotiya. Êdî Xwedê Teala got ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê la texûnûllahe werresûle xayîntiyê bi Xweda û Resûlê wî re nekin. Û la texûnû emanetikum û xayîntiyê bi emanetê xwe re jî nekin. Yanî mesela di dîn de li we hate ewlekirin, el te ewle bû min tiştek min ji te re got, el te ewle bû min tiştekî xwe danî cem te, neçin wê sirrê ji kesê dî re nebêjin. Ê vê Ebû Lubabe çi kir Merwan? Navê çi bû? Erê Merwanê kurê Munzir çû ji wa re wilo bi destê xwe îşaret kir got wela got wê derheqê we de emrê kuştinê wê bidê. Ava di dîn de ewlewî li te hate kirin te jî te çû ev sirra henê te eşkere kir wa entum te'lemûn û hûn jî dizanin. Yanî hûn vî tiştî zanin, hûn gunhê vê zanin jî û hûn zanin ku hûn xayîntiyê dikin jî vî tiştî nekin. Eydî heta ku Teala toba wî qebûl kir. Yekê gotiye Seyda min rojî bi zaroka xwe xwariya maney te yê çawa ye? Çino rojî bi zaroka xwe? Yanî rojiya xwe şikandiye Seyda ji bo wê zaroka xwe. Ha. Îcî di mekaz neytayê çawa? Belê niyeta wê ava. Pîreke bi hemle bê yan pîreke ku şîr dabê zaroka xwe dikarin rojî negirin fit û ji wan re heye ruxset xwe teala barsivktayî ruxset daye wan pîreka bi hemle û pîreka bi şîr bila rojî negirin piştî remezanê kengî îdî firset ji wan re çêbû wê qeza bikin. Niyeta qezayê jî ew e wê bê ez bi niyetim Siba rojiya qeza bigirim. Ez bi nêtim siba rojî bigirim ji ber qeza meha Remezanê û xilas. Ti niyeteke wê dînî na û lê belê wê ji xwe wê qeza bike û wê ji bo her rojekê wê du kêlo nîv sê kêlo genim jî wê bide. Yanî 5 milyon pere jî ji bo her rojekê 5 milyon pere jî wê bide. Yanî wê qeza xwe jî bike wê kefaret jî bide. Ji ber yanî wê fidye jî bide ji ber wê zarokê ve. Ana, ez nêdim siba rojî bigirim, ji bo qeza meha Remezanê ev niyeta wî ev e. Êdî heta xwe Teala ev xetaya vî eshabî vî mislimanê Xwedê efû kir, toba wî qebûl kir. Naxwe çûbû xwe avêt bû mizgeftê û xwe bi stûnekî ve girê da, got ne xwarinê dixwim ne avê dibexwim ez ê heta zan ya ez ê bimirim ya wê xwe Teala Min efû bike îdî Xwedê wî efû kir ji wê xetaya xwe zî bê. Ava mesela ji vê de jî em dersekê ji xwe re bigirin. Misliman carna xetana jî bikin. Di wê xeta xwe de piştî ku israr nekin, poşman bibin, li xwe vegerin, înşallah wê Xwe Teala wan efû bike. Û we'lemû û vê jî zanibin gelî mislimanan, ennema emwalukum we ewladukum fitnetun, malê we û zarwê we ji we re fitne ne, îmtîhane ne. Mesela ev eshabî bi sebeb çi ev xayîntî kir? Ji bo ku malê wî û zarokê wî kufletê wî di nav Yehûdiya de bûn, di nav wapê wa de bûn û deqene zirarekê li wan nekin, çi wî dî sirra Îslamê sirra pêxember ji wa re got. Yanî ma êdî ser zarokê xwe êdî tê vî gunî tê bikê. Bila ev zaroka te te ji dîn dernexê. Bila nebe sebebê fitnê. Yanî zaroka xwe dîn fidayî zaroka xwe neka. Malê xwe û zaroka xwe fidayî dîn bika. Bila mal hebe, bila zaro hebe, lê heta dereceka ku nebe bi sebebê wa êdî ku em ji dîn derkevin. Em sebebê wa êdî em dîn bifiroşin. Em tawîzê bidin. Bila zarwê me, malê me bila fidayî dîn bê. Malê we û zarwê we fitne ne ji we re, îmtîhane ne. Wa enne Allahe indehu ecrun azîmun. Û li ba Xwedê Teala xelat û ucreteke mezin heye. Wê xelatê, wê ucretê ji destê xwe dernexin, ji destê xwe bernedin. Hûn ê bi çi şiklî bin? Wela deqena mal û milkê min destê va Yehûdiya de ye. Deqena zirarekê nedin, ez ê çim sirra Îslamê, sirra pêxember ez ê xayîntiyê kim, li Xwedê û pêxember ez ê xayîntiyê bikim. Wilo nekin. Ev ucreta li ba Xwedê Teala ji wî mal û milk û kufletê tê ku nava pê kafira de çêtir e. Erê. Êdî toba wî nazil bû. Naxwe ê em jî em ê niha çi bikin? Em misliman, alimê Îslamê, Em ê ji ber ku menfîeteke dunyewî ji destê me dernekeve, meaşê me qedrwan me ji destê me neçe, ew îsriheta me xira nebe. Em ê gelek xayintiyê bi ayet û Xwedê Teala û bi dînê Xwedê re kin. Em ê bê wela ez bê ayetê nabêjim, vê hedîsê nabêjim, ez bê heqîqetê nabêjim, ez zulma zalimî nav çavê wî naxim, ez behsa taxûta nakim, ez ji taxûta naştexlim, ji ber ku çi qedra min e nav refê wî de wê min ji qedr wê bavêjê, eva ev jî bi eynî bû çi? Me dîn me fidayî qedrokê kir. Dibê ku em dinyayê û tiştê dinyayê de em fidayî dîn bikin, ne ku dîn em fidayî qedroke xwe bikin. Belê. Êdî derheqê toba wî de ev ayet nazil bû. Got, Ya eyyuhellezîne amenû, gelê ehlê îmanê, în tettequllaha, eger hûn teqwaya Xwedê bikin, yanî hûn vegerin, poşman bibin ji vê xayîntiya ku we kirî, yec'al lekum furqanen, wê ji we re furqanekê, yanî tiştekî ku heqiyê û rastî û batilê ji hev veqetênê, tiştekî ku hûn xwe pê xilas bikin, Wê xwe Teala ji we re çêkê, yanî deriyekî wê vekê. Wê yukeffir ankum seyîatîkum, wê gunhê we efû bikê, we yexfir lekum, wê we bixefirênê. Wallahu zul fadlil azîm, xwe Teala xwedî camêrîke mezin e. Yanî fadla Xwedê, qenciya Xwedê li ba Xwedê ye. Yanî nebe wela malê min destê wa de ye. Tobe bike, poşman bibe, xayintiyê neke, fadl destê min de ye. Rizq destê min de ye. Camêrî û qencî destê min de ye. Ez ê bidime te li cem xwe. Û dîsa ya Muhammed bi bîr bêne, Ve iz yemkuru bikellezîne keferû, wextê ku wanê kafir davik û pîlan te girê didan, leb kom bûbûn di darûnedwa di wê parlamentowa xwe de muşaweret dikirin ku em ê Te bikujin, lî yusbîtûka te girê bidin, te hebs bikin, ew yeqtulûke ya te bikujin. Erê ew yuxrîcûke yan te ji welatê te ji Mekkeyê derxin. Di Darûnedwayê de ev muşawireta hinê kirin. Ev davik û pîlan te girê dan, weyemkurûne ewana pîlana li te dikin, lê weyemkurullahu Xwedê jî davik û pîlana Çê dikê erê. Wallahu xeyrul makirîn ji xwe qencî ê ku pîlana girê didê Xuda ye. Yanî Xwe Teala ji hemû kesî çêtir û zanetir e di çêkirina pîlana de. Ve îza tutla aleyhim ayatuna û wextê ku ayetê me ji wan re têne xwendin, ayetê me ji va kafira re têne xwendin, henekê xwe pê dikin. Qalû dibêjin, Qed semî'na, erê erê me bihîst. Lew neşâ'u eger me xwestibana, lequlna misle haza, yanî ku em bixwazin em jî weke va gotina em karin bêjin, wê de bênin. Xwe Teala meydanê ji we re dixwîne dibê de bênin. Quraneke weke vê Quranê de hûn jî çêkin bênin. Ha hûn Quraneke weke vê nînin deh sûretê weke sûretê vê bênin. Ha deh sûreta jî hûn nikarin werin sûretekî weke sûretê wê bênin. A ji wê jî hûn nikarin werin ayeteke weke ayetê wê bênin. Ê de bênin. Nikarin. Êdî wan got çi? Em jî karin ha bibêjin. În haza îlla asatîrul ewwelîn. Ev Quran ji çîrok û virê pêşiya pê ve ne ti tiştî din in. Yanî hemana çîrok in, çîrvanok in, virê berê ne. Û li henekê xwe bi Quranê dikirin. Kafirê niha jî wilo ne. Wan ateîsta, komûnîsta, sosyalîsta, demokrata, demokrasiya, layîqliqa, evana jî ji Quranê dibêjin çi ya dibê dibê Quran ya eskî çaxê, orta çaxê ya. Ya çol çola ereba ya Muhemedê ereb ji xwe re nivîsandiye. Bize henekê xwe bi Quranê dikin. Dibe ya 1400 sal berê ya. Kêrî vî zemanê me nayê. Wî şikilê henekê xwe bi Quranê û bi ayetê Xwedê Teala dikin. Ê kî ku vir e de wî jî hine yeke weke wê çêkin de heydî de bênin. Ev 1400 salê çima naxwin yeke weke wê ayeteke weke wê û nikarin derxin. Ve iz qalu û dîsa va kafira gotin, Allahumma in kana haza huwel heq, got bira heger ev tiştê ku Muhammed ji me re dixwînê heger heq bê, yanî ji cem te ve hatibê, min indîke ji cem te heq bê, ji cem te hatibê, naxwe fe emtir aleyna hicarete mines semayî, ka ji ezmana ji cem xwe barana kevira, kevira bi ser me de bibarêne. Ew îtîna bi ezabin elîmin, yan ezabekî bi êş li ser vê înkarkirina me ezabekî bi ser me de bişêne. Ev çi ehmeq in. Dibê ku heq bê, heke bila heq a, dibê kevira bi ser me de bibarêne. Ya wekî ku heq a, ê bêje bê wekî ku heke ya heq bê naxwe ya Rebî hîdayeta me bike bal be, bike ku em qebûl bikin. Nêzî bê ku heq bê bila kevir were. Ev çi ehmeq in. Yani manaya wê çi ne heq a ha. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Lê belê ya Muhammed heta tî nav wadeyê xwe Teala ezab. Wî ezabê bo xwestin yanî wê barana kevira xwe Teala bi ser wa de naşînî. Lewra wextê ku ezab hat wê bi ser hemû de were. Gava ana barana kevira hatibana wê bi serê mislimanan de jî bi serê kafira de jî hatibana. Lê belê Xwedê Teala wilo neke. Wa ma kana Allahu muazzibahum wa hum yestagfirun. Û heta ku mislimanê di nav wa de îstîgfara dikin jî dîsa Xwedê Teala wê ezabê umûmî bi ser wa de naşînî. Erê. Lew tezeyyelu leazzebne ellezîne keferu minhum azaben elîmen. Lew tezeyyelu. Mana tezeyyelu çi? Zelîl ne zelîl kirina sê. Eh? Te got çawa? Ha. Nizam zeyyene na. Îne da ayeteke dî de ya. Net bigin. Fetih. Suretê Fetih. Bes ayet 25. Em derxin. Erê erê. Eger ku xwe ji kafira veqetênin lew tezeyyelû. Eger ku misliman ji kafira veqetin yani ne di nav wa de bin em ê hingî wa bidin ezabdan. Lê heta ku di nav wa de li ser xatirê wa em wa nadin ezabdan. Banga pîroz jî hate xwendin. Wa axiru dawana en elhamdülillahi rabbil alamin. Bila Allah Hayya al-falah.